Elmas Romî Hevseroka Ekolojî ya Kantona Kobanê. Ji xwe wekî ku tê zanîn dehemîn salvegera rizgarkirina Kobanê ji komên çeteyên DAIŞ'ê. Bi rastî jî em wê salê bi bîr tînin û em serkeftina Kobanê li tevahî şehîdan, li tevahî malbatên şehîdan, li tevahî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî pîroz dikin. Ji xwe wekî ku tê zanîn bi rastî jî sala 2014 dewleta Tirk xwestin ku bi destê çeteyê DAIŞ'ê êrîşî kantona Kobanê bikin. Ji xwe 15 mehê Eylûlê de me dî êrîşeke bi çi rengî, êrîşeke hovane bi ser kantona Kobanê û gundewarên wê de hate kirin. Ji xwe armanca dewleta Tirk yekemîn ku rastî jî ku çawa kanibe Kobanê bin bixe. Ji ber ku mirov dikane vî rengî binirxîne. Şoreşa 19 Tîrmehê ji Kobanê de hate destpêkirin. Çawa dî ku gel tevahî li vê şoreşê de xwedî derket, gel tevahî piştgirî kir, çi jin, zarok, pîr, kal, em bêjin şoreş, bi taybetî şoreşa jin hate destpêkirin. Ser wê esasî jî dewleta Tirk yanî tengasî dîtin ku çawa şoreşeke vî rengî wê li Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybetî li Kobanê were li darxistinê. Ser vê esasê xwestin ku çeteyên DAIŞ'ê derbasî vê vî bajarî bike ji bo ku rastî jî vî gelî careke dinê tune bike, vî gelî careke dinê bîhîvî bike, îrada gel bişkeyne. Lê bi rastî jî me dît ku rast e belkî 15 Eylûlê de 2014 de em bêjin êrîşeke hovane bi top û tankên herî giran li rastî jî dewleta Tirk û DAIŞ êrîşa Kobanê kir em bêjin. Lê şervanên YPG û YPJ şervanê û gelê Kobanê bi rastî jî tevahî destek dane hev ku çawa rastî jî kanibûn va êrîşa bişkênan dana. Ji xwe me dî yanî şervanên YPG û YPJ taybetî şervanên jin ku çawa çalakiyên hane fedayî kirin dest pê kir dema ku derbasî gundewarên Kobanê bûn li gundê Serzorî em kanin bêjin hevalên jin û hevalên xort YPG û YPJ li wê derkê çalakiyeke hane herî fedayî kirin. Yani hetanî asta dawê şer kirin û dawê de jî me dît yanî çawa bi êrîşeke hane hovane yanî çalakiya hane fedayî kirin li hemberî vê êrîşê û xistin asta şehadetê. Ser wê esasî jî yanî rastî jî gelê Kobanê şervanên YPG û YPJ rastî jî hîn berxwedaniya xwe xurtir kirin. Belkî şer dirêj kir, belkî zêdetirî 4 mehan şer di Kobanê û gundewarên Kobanê de dirêj kir. Lê bi rastî jî di hundir Kobanê de dema DAIŞ ku derbasî hundir Kobanê bû, em bêjin şervanê YPG û YPJ û gelê Kobanê di wê derkê de berxwedaniyeke herî pîroz kirin. Berxwedaniyeke em bêjin berxwedaniya rûmetê hate kirin wê derkê. Ji ber ku li hemberî dagirkeriya hane ku xeterî bû ser tevahî cîhanê. Çeteyên DAIŞ'ê yê ku mirov tevahî jî hesab dikirin, rastî jî bi destî şervanên YPG û YPJ li vê derkê hatine binxistin. Ji xwe ev ya jî tiştekî balkêş bû. Yanî dema ku me dît ku yekî mijdarê çawa cîhan tevahî ji bona ku dengê xwe bidin bi gelê dengê xwe bidin berxwedaniya Kobanê, ji xwe gel tevahî derkete çalakiyan. Armanca gel jî bi vî rengî bû. Yanî çawa şervanên YPG û YPJ li dijî hêzeke teror, li dijî hêzeke ku xetarî bû li ser tevahî cîhanê ku hîro wê hêzê têk dibine, ku hîro wê hêzê rojane ew hêza paşta dikişêye. Ser vê esasî jî me dît yanî çalakî hane herî fedayî di bajarê Kobanê de bi taybet hate kirin. Bi taybetî jî şoreşa ku Rojavayê Kurdistanê hatî derketin bi şoreşa jin dihate naskirin. Rastî jinê em bêjin piştgiriya wê şoreşê dikir. Ji xwe di Kobanê de jî şerê hanî ku hanî em bêjin şerê hanî herî mezinî kirî şoreş bi şoreşa jin hate naskirin, berxwedaniya Kobanê bi berxwedaniya jin hate naskirin. Ser wê esasî me dît jinên hane fedayî, jinên hane ku çalakiyên fedayî kirin wek Rêvana, wek Arîn Mîrkan, wek Zozan gelek hevalên jin yê ku canê xwe kirina fedayî çalakî kirin. Canê xwe kirina fedayî ji bo ku ew tankên dewletê, ew tankên dijmin ku derbasî Kobanê nebe çalakî fedayî kirin, xwe xistin asta şehadetê xwe bi tangan da teqandin. Rastî jî îradake hane herî xurt ku demê ku îradake ev qas mezin, hêzeke ev qas mezin li hundir wa em bêjin di şexsê wa jinan de tune be, belkî kes nikan be vî rengî jî mesela vê berxwedanî bike. Me dît li Kobanê destan hatine nivîsandin. Bi rastî jî Kobanê bû mînaka cîhanê tevahî. Şervanên YPJ rastî jî dengvedana tevahî cîhanê de dan, ji ber ku bi îrada xwe û sîlehên xwe hane herî biçûk kanibûn li dijî terorê derketana, kanibûn li dijî ew hêza hane li xeter ser tevahî cîhanê, şervanên YPJ û YPG kanibûn li dijî wê hêzê derketana. Bi rastî jî di şerê ku di hundir kantona Kobanê bi taybetî Kobanê de bûyî, şerekî em bêjin şerê rûmetê bû, şerê hebûn û tunebûnê bûn. Li ser wê bingehê, ser wê bingeha hane ku rastî jî bi taybetî proje Rêber Apo, proje hane ku Rêber Apo pêşkêşî civakê kirî ku xwestin ku rastî jî ev civakê civak bi tevahî bi hev re jiyan bike, çi pêkhateyên Ereb çi pêkhat tevahî pêkhateyên hane ku li vê derkê dijîn xwestin ku bi hev re jiyan bikin. Lê rastî jî Dewleta Tirk tirsa tirsa xwe ew bû ku va hêza wê çiqas her ku bi ser keve wê rastî jî ji bûna wan xeterî bê ye. Lê şervanê YPG'ê jî qasî wê hêzê derketin û şer kirin. Hetanî rastî jî belkî gelek bi sedan heval tê de şehîd ketin, bi sedan birîndar çêbûn. Rastî jî berxwedana hane ku hana li Kobanê hatî kirin di dinyayê de dengvedaneke herî mezin hate çêkirin. Me dît yanî berxwedan belkî ne tenê di hundir Kobanê belkî piştî ku derkete ji Kobanê hate derxistin çeteyên DAIŞ'ê Gelê Kobanê bi tevahî belkî gelên hanî kesin ku derbasî Bakurî Kurdistanê bûn jî her tim çavê xwe li vegera Kobanê bû. Her tim wê çawa kanibine careke dînê vegerine Kobanê ye, careke dînê vegir ser axa xwe jiyan bikine. Ji xwe xwesteke dewleta Tirk ew e ku gel koçber bike, ku gel bi îrade bike, ku gel ser axa xwe jiyan neke. Hedefa xwe ew bû yanî. Lê ku piştî piştî şervanên YPG û YPJ û gelê Kobanê ku DAIŞ têk bir em bêjin têk çûn di Kobanê de minkeftina wan hate diyarkirin. Lê careke dînê gel xwestin ku vegere yanî dema ku DAIŞ çawa ji Kobanê hate derxistin roja dînê gel êdîna hêdî hêdî vedigeriya ser axa xwe yanî ji ber ku gelekî bi axa xwe de girêdayî ye. Gel tu carî mesela Ti carî mesela em bêjin gavê paşta nakişîne ji bo ku derbasî deverên dî dibêjin lê ji we çaxe de em bêjin gel mecbûr ma ku hinekî bajarê xwe terk bike. Lê piştî ku DAIŞ derket ji kantona Kobanê em bêjin di bajarê Kobanê de gel êdîna vegeriya û belkî gelek zor û zehmetî jî hebûn belkî wê derkê We çaxe em bêjin hundirî Kobanê bajar hatibû rixandin mesela ne misteşfa ne Cihên tenduristî ne cihên hane ku rastî jî gel debara jiyana xwe li ser bike, ne kerebe, ne av, her tişt em bêjin hatibû tunekirin. Lê bi rastî jî careke dînê gel diyar kir, gel îsbat kir ku çawa gel xwedî li axa xwe derdikeve, gel vegeriya bi wa zor û zehmetiyan de jiyan kir. Belkî gelek mal hebûn, xanî xwe em bêjin şeetî bi hilweşiyayî bûn, gel di ber wa xanî xwe de mesela çadir vedigirtin, tê de jiyan dikirin. Armanca wan ew bû ku rastî jî gel çawa diyar kir ku xwedî li axa xwe derdikeve ku tu carî tu carî nehîne ku ne çeteyên DAIŞ'ê û ne dewleta Tirk mesela rê nadin ku li wê derkê jiyan bikin. Gel vê derkê mesela debara jiyana xwe dikirin bi gelek zor û zehmetiyan de derbas bûn. Lê bi rastî jî vegera wan li ser axa wan e ew ya tiştekî balkêş bû li cem wan e tiştekî bi rûmet bû ku hetanî gel me dît ku çawa vegeriya ser axa xwe careke dinê jiyan kir. Bi rastî jî mirov dikane berxwedaniya Kobanê bi vî rengî binirxîne, yanî çalakiyên fedaî tê de hatine kirin, berxwedanî hena herî girîng tê de hatine kirin, belkî di gelek gelek di mewziyan de dê û ba, dê û em bêjin bav û kur, bira û xwişk di di hemberî çeteyên DAIŞ'ê şer dikirin di mewziyekê de. Evna gişkî mînakên hane bêjin destan ser têne nivîsandin. Ji ber ku berxwedaniya Kobanê di cîhanê de dengvedaneke herî mezin da, Yanî em bêjin dikarin bêjin vî rengî binirxînin yanî li ber ne hêzeke qolayî bû, ne hêzeke em bêjin hêzeke normal bû û êrîşî Kobanê kir. Hêzeke hane ku rastî jî dewletên hane mezin em bêjin dewletên hane ku di Hilf NATO de cî xwe digirtin piştgiriya wê hêzê dikirin. Mîna yanî Tirkiye li ber çavan bû dema ku li sînor re çawa DAIŞ derbasî wî halî dibû diçû dihat bi awayekî qolayî mesela alîkariya wan dikirin. Lê bi top û tangê hane herî giran me dît ku çawa êrîş dikirin. Lê şervanên YPG û YPJ û rastî jî gelê Kobanê kanibûn ew hêza bişkênandana, kanibûn ew berxwedana hane ku em bêjin li ser erdî Kobanê hatî kirin, kanibûn ji xwe ji îsbat bikirana ji tevahî cîhanê re ku hîro şervanên YPG û YPJ çi berxwedanî di vê derkê de kirin. Û çi qasa şehîd hatine dayîn, ew şehîdên hane bi rastî jî ku şehîd ketî careke dinê di vê munasebeyê de em bejna xwe li ber wan tevahî ditewînin. Got 10 sal ser rizgarkirina em bêjin bajarê Kobanê, kantona Kobanê derbas dibe. Careke dinê em vê rizgarkirinê li tevahî şehîdên ku di vê astê de di berxwedaniya Kobanê de jiyana xwe gihîştine asta şehadetê em bêjin em li wan pîroz dikin, em li malbatê wan pîroz dikin, li zarokê wan pîroz dikin, li dê û bavên wan şehîdan pîroz dikin û li tevahî gelê xwe pîroz dikin û hêviya me ew e ku çawa careke din gel tevahî dest bi yekê ji bo ku em rastî jî kanibin hîn bajarên me hane dagirkirî ji çeteyên teror, çeteyên hane girêdayî dewleta Tirk em kanibin Efrîn, Serê Kaniyê, Girê Spî kanibin hîn rêzgar bikin ji bo ku rastî jî ew xweşbûna ew kêfxweşiyê hane me di Kobanê de dîtî em li va hersên bajarê dîn bibînin ev ya jî bi ev ya jî rêzgarkirina va va bajarina serkeftina va bajarina bi rastî jî bi destekdayîna me ye bi hebûna hebûna me li kêlekê şervanên Qesedê ji bo ku em kanibin em bêjin destkeftiyên hane herî mezin destkeftiyên hanên herî pîroz hîn bîtir ji vî gelî re qazanc bikin.